Hunermendekî Kurd li Amerîka muralek anko dîwarbendekê mezin li wîlayeta New York dirust kiriye. Serdar Kêsteyî ji sala 2013 ve li Amerîka ye û di karê hunerî de berdewam e. Di hevpeyvîneka taybet de bi Dengê Amerîka re berêz Kêsteyî behsa dîwarbendê New Yorkê dike. Helbet piştî ku biznesmenekî karê ewilî dîtî karê ku berahiyê me kirî li sala 2015 piştî hingê hat tevniyasîn gel min kir û daxwaz kir ku ez vî karê hejî encam bidem. Helbet piştî me danûstandineke baş kirî li ser çawanî û babet û her tiştekî me kirî min jî çend skêçek çêkirin û em pey ve geştine wê bariyê yan jî encamekî ku em vî karî encam bideyn. Ji bo vê projeyê birêz Serdar biryar da jinekê li ser dîwar nîgar bike. Gelo çîroka vê jinê çi ye? Jineke, wênê jinekê ye, bêjin hindek parçe ji leşê wê hatine pêçan bi hindek neqş û zexrefe û ji tiştê kevn. Dîsan li layê dî, layê rastê yê yê vî karê hunerî yan bêjin pitiriya berhemî rengê zer bi xwe ve girtiye. Dîsan jî wekî neqşê folklorî wekî merş û berk û mehfîr ku ev tiştê heme bi karî nayne. Rast e bo ciwankirinê tête berçavkirin lê dîsan jî her wek irf û adet û teqalîd û çewa ew Kevne hizirên henê ku bine rêgir di rêya azadiya jinê de li hemî cîhanê ne ber behsê jina Kurd de li vê rê. Helbet di karên din jî yên hunermend Serdar Kêsteyî de jin roleka mezin di hunera wî de dibîne û wek ew dibêje dîwarbend behsa azadiya jinan dike. Gelo çîroka Jîna Emînî karîgerî hebû di karê wî de? Bêşik Jîna Emînî yan berî wê jî Leyla Qasim, Margirêt, Zîlan bi sedan navên dî jî yên ku xwe kiriye qurban bo doza welatê xwe û miletê xwe kar tê kirin û rengvedana wê di nava tabloyên me jî de heye lê bi şêwekê simbol debirînê ji van qurbaniyan dike, vê xebata wan dike. Piştî bi dawîanîna dîwarbendî, rêwresmeka taybet wê bê kirin di meha bê de. Lê em dixwazin bizanin gelo planên paşerojê ji bo Serdar çi ne? Kar û projeyên min yê nî jî bêjim sala bê li heyva 2024 ê li heyva heşt û neh gelerî hatiye Hecizkirin wekî dibêjin bo min bo mayê dayva dê karekê hunerî li encam bidim wek pêşange her niha min serûberê xwe kiriye û min gelek jê encam daye jî.